Rêkxirawa Firyakewtina Milî bi hevkariya Zanîngeha Brîstel ya Brîtanî bo mawê du salan xoleka hunerê şêwekarî bo hejmareka kiçên Êzidî yên ji destên DAIŞ rizgarbûyîn li Kempa Şariya vekir. Gelek tehda li xelkê Şingalê wan bû. Me dewra resmî li ba Stad Bayar bir. Me heval nas kirin stadê me. Me me stad nas kir û me em piştî vê revê bi rastî karîseka gelekê bi zehmet bi xelkê Şingalê hat. Piştî vê revê ka bûyî em ê me dewra a resmî bir li ba Stad Bayar û me fikrêt xwe avîne ser lewhan pa xelk bibîne yanî bi resmê yanî me Hewlan de ser risma wan pa zanibin çi bi xelkê Şingalê hatiye. Piştî ev kiçe fêrî hunerê şêwekarî bûyn û şiyayn bi tabloyên hunerî derbirînê ji karesata Şingalê û êş û azarên di destên DAIŞ de dîtîn bikin tablo nîşa cemawerî bidin li zanîngeha Duhok. Û ez keçeke Êzidî me, ez xelka Şingalê me. Me dewre bir sala berî me du meha dewre bir me xetwat me tiştekî ji resim nizanî. Piştî hingê yanî tiştê ê li dilê xwe de me ebirande ser lewha yanî em pê mirtah bûn. Şiûrek li ba me çêbû em pê mirtah bibin. Me hewlande ser lewha û piştî sala diduwê Yanî hêdî hêdî min fêrî gelek tiştî bûn. Yanî niha em karin teqrîben dewrê bidine yanî geleka jî û em hêvî dikin bîtir yanî ewa me bê, de'ma me bê em şixulê me yî berdewam bê. Ev muanatê me îne me ser van lewha çêkirine. Muanatê dê zidya îne, ev keçê dê zidya destê DAIŞ in. Xisûsen ev muanatê dike berî ve sê meha me çêkirîn ser van her 50 keçê êzidiyayî ke kuştîn re. Ev muanatê êzidiya hemû ne. Ê hemû bişirîn heçê zanibê heçê însaniyê zanibê muanatê hemû kesî ne. Ma got mê ma vê muanatê xwe mê derîne daxilî mê kine lewha û mê derînin bes ma wisa. Hejmareka kiçên Êzidî yên ji destê DAIŞ rizgarbûyî bo mawê du salan xolên hunerî wergirtîne. Ji bo wê yekê Da ku carek dî vegerin jiyana siruştî. Selam Balayê Dengê Amerîka, Duhok.